Saet 6:18 xulekên şeveqê bû. Çirûskek hêviyê di nava Sûriyê de pêket. Dengê qêrîn û guleyan li seranserê welêt bilind bû. Li kolanan gotina Esed ket dihat berzkirin. Medya dijîtal bi hevoka êşa bi salan bi dawî bû tijî bû. Di kêliyekê de zilm û zordariya 61 salan weke xewnekê hat ber çavê her Sûriyeyekî bindest. Çend roj bûn Sûriyê di guhertinên bingehîn de derbas dibû. Em ê bi hûrguliyên wê ji we re bêjin çi bû û çi bi xwe re anî. Heyet Tehrîr Şam di 27 Mijdarê de operasyona astengkirina êrişan dabû destpêkirin. HTŞê sûd ji mercên herêmî û navneteweyî wergirt û ev operasyon da destpêkirin. Îsraîlê ku sûc sistbûna Îranê ya li Sûriyê û Lubnanê wergirt, bi dijwarî li baragehên Hizbullah û milîsên Îranê xist. Di encamê de binesaziya leşkerî ya rejîma Sûriyê lawaz bû û leşkerên wê ji eniyên li beramberî herêmên kontrola HTŞê vekişiyan. Bi vê vekişînê re zemînek ji HTŞê re çêbû da ku êrişek berfereh bide destpêkirin. Operasyonê ji gundewarên rojavayê Helebê dest pê kir. Nava 48 saetan de rejîma Basê piraniya herêmên rojava û başûrê Helebê û beşek mezin a gundewarê rojhilatê Idlibê ji dest da. Destpêka kanûna 2024 an, Hêzên êrişkar ên HTŞê Heleb bi tamamî kontrol kir û hêzên rejîma Basê ber bi parêzgeha Hemayê ve vekişiyan. Pêncê Kanûnê bajarê Hemayê jî ket bin kontrola HTŞê û hêzên rejîma Basê li Şam, Homs û gundewarên Der'a û Quneytrayê asê man. Vê yekê re hêzên rejîma Basê ji tevahiya başûrê Sûriyeyê vekişiyan. Di heman demê de HTŞê êriş li dijî Homsê da destpêkirin. Di encamê de hêzên rejîmê bêyî ku şer bikin, Ji Humsê vekişiyan û Şam tenê di destê wan de ma. Hemwextî wê Rûsya, Îran û Tirkiye torek nû ya danûstandinan li Astanayê pêk danîn. Di encama danûstandinan de li ser destwerdana operasyonên leşkerî li dijî HTŞê li gundewarê Bakurê Humsê li hev kirin. Li ser vê yekê HTŞê pêşdeçûnên xwe ber bi Şamê ve berdewam kirin. Li başûrê Sûriyê jî êriş li dijî paytextê hat kirin û Şam hat dorpêçkirin. Di heştê Kanûna 2024 an de hêzên êrişkar ketina xwe ya nava Şamê û reva Beşar li Esed ber bi Moskova ragihandin. Eynî rojê HTŞê û berpirsê wê Ebû Mihemed El Colanî gihîştin Şamê. Zilamê El Qaîdê taxim û gerafêt li xwe kir. Riya xwe ya nîşaneya cîhadî kêm kir û li ser kursiyê desthilatê rûnişt. Îca navê wî hêdî hêdî li ser ragihandinê bû Ehmed Şerî. Tîp guhert lê nikarîbû mêjiyê xwe yê cîhadîst biguhere. Gelê Sûriyê ecêb jê dîtin. Êrişên li dijî Durzî, Elewî û Kurdan yek ji mînakên siyaseta qirêja hikûmeta veguhêza Sûriyê bû. Ku em werin ser Bakur û Rojhilatê Sûriyê, destkeftiyên 13 salên şoreşa nozdeh Tîrmehê bi ketina rejîma Esed bi encam bûn. Lê çavê dewleta Tirk a dagirker bar nebû û xwe li ber dagirkirina herêmê xweş kir. Hewl da sûdê ji rûxandina bi leza rejîma Be'sê û tevlîheviya li welat werbigire, da ku qada dagirkeriya xwe li herêmê berfereh bike. Bi berferehî êriş kir. Lê nizanîbû wê rastî bersivên tund ji aliyê Hêzên Sûriya Demokratîk ve were. Yazdê Kanûnê Fermandarê Giştî yê Qesedê Mezlûm Ebdî bi navbênkariya Amerîkayê ji bo parastina sivîlên li Minbicê gihîştin lihevkirinekê li gorî wê Qesedê ji bajarê Minbicê vekişiya. Çeteyan êrişên xwe li ser gundewar û bendava Tişrînê berdewam kirin. Li ser Bakur û Rojhilatê Sûriyê hin bi taybet jî bendava Tişrînê bi balafirên şer, bi balafirên keşfê, bi çekên giran derdora bendava Tişrînê tê tobarankirin. Hingî Qesedê xelkê Bakur û Rojhilatê Sûriyê kom bi kom berê xwe dan bendavê. Herêm parastin û rê nedan ku nexşeya serweriyê bê guhertin. Li wir bedelên giran hatin dayîn û berxwedanek dîrokî bi tîpên zêrîn hat nivîsandin. Li aliyê din Qesedê di heftê Kanûna 2024 an de hêzên rejîmê ji herêmên gundewarê Dêra Zorê, heft gund, Bokmal û Meyadîn, balafirgeha navneteweyî ya Helebê û ji hin herêmên gundewarê Reqayê qewitandin da ku çeteyên DAIŞ'ê sûdê ji rûxandina rejîmê negirin û êrişî sivîlan nekin. Piştî ku HTŞ'ê di nehî Kanûnê de gihîştin beramberî wan herêman, Qesedê vegeriyan baragehên xwe. Îsraîlê ji tirsa ku HTŞ'ê û hevalbendê wê dest deynin ser tesîsên leşkerî yên rejîma Be'sê, di yazdeh Kanûna 2024 an de operasyonek hewayî ya berfereh li dijî barageh û nuqteyên leşkerî, depoyên çekan û balafirgehên leşkerî dan destpêkirin. Tevî ku salek di ser rûxandina rejîma Be'sê re derbas bû, lê Sûriyê hê jî aramî bi dest nexistiye.